Zebûra niha. Ez ê bi temamiya dilê xwe şikiriyê bidime te Xudan. Hemû keremetê te bikim dengî. Ez ê pê te şa bim û gul dim. Eşqî navê te ez ê bistirêm yê herî jorin. Gava neyarêt min paş da vedigerin, ew dikevin û ber çavê te inda dibin. Çimkî te ser dîwan û heqiya min da nihêrî. Tu ser kursiyê hikimê ser rastiyê rûniştî. Te pûtparêz dengbirî kirin, nepak dane hildanê. Navê wan a heta heteyî resîd kirin. Neyar hatine hilatinê, ewa her tim xirabe ne. Bajarêt wan te wêran kirin, bîranîna wan inda bû. Lê Xudanê heta heteyî padşatiyê bike. Ewî kursiya xwe bona heqiyê hazir kir. Ew ê dîwana dinê bi heqiyê dike, dîwana mileta bi rastiyê dibe. Xudanê gela dero dera be, isa jî gela yê tengasiya da. Ew ê ku te rast nas dikin, wê gumana xwe bidine li ser te. Ew ê ku te digerin, tu ji ber çavê xwe navêjî. Zebûra bistirên eşqî Xudan ku Siyonê da dimîne, kirêt wî bela kin nava mileta da. Çimkî bîranî yê heyfa xûnê hiltîne, zarezara dero dera ew bîr nake. Ya Xudan, min were remê, dîna xwe bide wan tengasiyêt min, kîjan destê peyketiya da min kişandine. Tu ku ji ber dergehêt mirinê min hildidî, wekî hemû şikirdariyê te bikim dengî, li ber dergehêt bajarê Siyonê. Bi dengê bilind şa bim bi xilaskirina te. Pûtparêz ketine çala xay veday, ningê wan xaxa kete tela wane veşartî. Xudan bi dîwankirinê xwe daye naskirinê, nepak bi kirê destê xwe dikeve torê. Debira nepak vegerne diyarê miriya, hemû ew miletê ku Xwedê bîr kirine. Çimkî feqîrê heta xilasiyê nay bîrkirinê, gumana derodera heta hetê inda nabe. Rebe, Xudayo, bira tu bende qewat negre. Dîwana pûtparesta bira ber te bibe. Ya Xudan, tirsê tu bike li ser wan. Bira pûtparest zanibin ku ew bende ne.